Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin, seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî selatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî ku di rêya Allah Teala de cîhat û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê, heta roja qiyametê. 26 ê heyva seferê ji sala 1443 piştî hicreta Pêxember aleyhî selatu weselam got sê heyva cotmehê ya ji sala 2021 roja yekşemê li gundê Xelîla piştî nimêja mexrebê gelê temaşevana gelê xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu ji suretê Beqera Ayeta 25 heta ayeta 29 înşallah şîroveya wê tefsîra wê bi zimanê kurdî înşallah em ê bibêjin em ê guh lê bikin ka Rebbê alemê di kîtaba xwe de çi emr û fermana li me dike û çi agahiya didê me em guh lê bikin ku qanûna Rebbê xwe em nas bikin û di heyat û jiyana xwe de em bikine Hekem, em bikine qanûn, em bikine rêbaz, em bikine rênîşan ji xwe re. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Muhammed. Ji ber ku Quran ji Muhammed re hatiye aleyhissalatu vesselam xîtaba wê ewil ji Muhammed re ya û pişt re yîdî ji Mislimanan re ya û ji mirova re bang dike. Ya Muhammed وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار. Ya Muhammed mizgîniyê bide wanê ku îman û bawerî bi Allah Teala anîna û emelê salih ê qenc kirina yanî ferzê İslamê anîne cih û tişta ne ferz ji xeynî ferza sunnet jî kirine emelê salih yanî tişta ku Allah Teala ferz kiriye, emir kiriye, ferman kiriye, tişta ku Xuda û Resûl jê razî ne. Tişta qenc û baş. Ê ku îman anîne û emelê salih kiribin, mizgîniyê bide wan e. Mizgîniya çi bide wan? Ku ji wan re gelek bax û baxçe ne wilo hene, cih ne seknê hene, ku di binê wan re çem diherikin. Tecrî min tehtiha el enhar. Di binê wana re, di binê di binê wa bax û baxça re ku çem diherikin. Naxwe mizgîniya van bax û baxça, mizgîniya va cennetê wilo ji kê re ne? Ê ku îman anîbin û emelê salih kiribin. Naxwe ku îman neanîbê ev cennet jê re nînin. Îman ne ku hebûna Allah Teala tenê qebûl kiribê. Divê ku Gotinê wî, kîtabê wî, pêxemberê wî hemû qebûl kiribê. Yek kîtabeke wî tenê jî înkar kiribê, ew nabe ehlê îmanê. Yek pêxemberekî wî tenê jî înkar kiribê, dîsa nabe ehlê îmanê. Kullema ruziqû mînha min semeretin rizqen çiqa cara gojvan bax û baxça Rizqekî, fêkiyekî, taamekî dixwin, Xwedê Teala dikê rizqê wa. Qalû dibêjin, Haze lezî ruziqna min qeblu, ev weke wê ye ku berê ji me re hatibû dayin di dinyayê de yan jî di cennetê de. Yanî çi cara ku rizqekî, fêkiyekî, taamekî cennetê dixwin, Yaw dibê weka ê beriya niha ku me xwarî weke wî ya. Yanî ji ber ku dişibên hev. We utû bîhî muteşabîhen û rizq ne weke hev ji wa re tê dayîn. Yanî ku rengê wa te'ma wa weke hev a, rizq ne wilo ji wa re têne dayîn. We lehum fîha ezwacun mutahharetun û ji wan bawermendê re hinek ezwac Yanî hinek jin ne wilo pak û paqij hene, yanî ne dikevine heyza de, ne weke pîrekê dinyayê xwîn, heyz, tiştê genî, lîk, belxem, tif tişta wilo di cenetê de nîne. Ji wa re hinek ezwac yanî hinek jinê pak û paqijê tahirê hene. Û hum fîha xalîdûn û heta hetayê wê di wa ceneta de bisekinin. Yanî ji zilamê bawermend re ê dinyayê zilamekî dinyayê ê bawermend ehlê îmanê û ku emelê salih kiribê çû cenetê Xwedê Teala ji xeynî pîreka wî ye li vê dinyayê ji xeynî pîreka dinyayê ku di cenetê de bê ku dîsa bibine jin û mêrê hev ji xeynî wê ya Xwedê Teala di cenetê de jî hinek pîrek hazir kirina pîrekê cenetê ku ji va re tê gotin Hûrul Eyn ji wa re Xwedê Teala amade kirina. Gelo êdî pîrekine musliman ku li vê dinyayê qet nezewicî bin ew ê di cenetê de wê çawa bê Xwe Teala yê wa bi kêr bizewicêne yê Xwe Teala wa jî bi zilamekî cenetê re bi zilamekî musliman ê cenetê re wê Xwe Teala wî bizewicêne. De êdî Allah Teala di vê Quranê de behsa mêşê kiriye. Behsa pîrê kiriya. Pîr. Ê heywaneke ka wilo tevna xwe çêdike, tevnika pîrê. Wilo axleb li dîwara, wilo li xaniya, li wa qurçika tevna xwe çêdike. Tevnika pîrê. Xwedê Teala wextê ku di Quranê de behsa mêşê kir û behsa pîrê kir, van Yehûdiya Henek û tinazê xwe pê kirin. Yanî got ma Xwedê Teala ji bo çi behsa va tiştê piçûçik dike? Behsa kermêşê dike, behsa mêşa dike, behsa pîrê dike. Êdî Allah Teala redda wa kir bi ev ayet şiyan. Got Înnallaha la yestehî mînel heqî. Muheqeq Allah Teala ji eşkerekirin û beyankirina heqiyê fêhêt nake, fedî nake, heya nake. Înnallaha la yestehî. Allah Teala heya nake en yadribe meselen ma be'ûzeten. Got Allah Teala meselekê ji mesela a kermêşê jî bê a mêşê û fema fewqeha û ser mêşê re jî. Allah Teala qet fêhêt nake. Ka ji bo çi Xwedê Teala di Quranê de behsa mêşê kiriya, behsa pîrê kiriya? Xwedê Teala gotibû eger ku ev mêş tiştekî ji wa bistênê nikarin wî tiştî careke dî ji wê mêşê vegerên. Mesela wê mêş niha werê xwe li ser vê xwarinê deynê tiştekî bi xwe re bibe. Bi lingê xwe be, bi pirtê xwe be tiştekî bê tu nikarî jê bistênî. Ya ku ma Xwedê Teala çima behsa va tiştiyê piçûk dike. Me de kafirê hingî jî îtîraz li ayetê Quranê dikirin. Kafirê niha jî îtîrazê li ayetê Allah Teala li ayetê Quranê dikin. Êdî Xwedê Teala ev ayet nazil kir ku Allah Teala heya nake ji fêhêt nake ji beyankirin û şîrovekirina meseleka çiqa meseleke piçûk bê weke mêşê û ser wê re jî bê. Feyda wê çi ya? Feyda wê ev a. Fe emme lezîne amenû Heçî wa wanê ku îman û bawerî bi Allah Teala û pêxemberê wî bi kîtaba wî îman û bawerî anîbin, feye'lemûne ennehu'l heq Zanin ku ev tişta ku Allah Teala gotî heq a. Mîn Rabbîhim û ji teref Rabbê wa ve ya. Tişta ku ji cem Allah Teala hatî ew heq a. El heqqu min Rabbîkum, Heqî ji cem Rabbê we ya. Tişta ku ji cem Allah Teala hatibê hemû jî heq e, di cihê wê de ya. Tiştekî batil nîn e. Ji xeyrî heqiyê hemû tiştê dî batil e. Lê wa emmellezîne keferû, heçî vanê kafir in, feyeqûlûne dibêjin maza aradallahu bihaza meselen, ma Xwedê Teala çi qest kiriye bi vê meselê behsa mêşê kiriya, yanî feyda wê çi ya? Qesda Xwedê çi ya? Êdî Allah Teala got yuzillu bihi kesîra ve yehdî bihi kesîra. Xwedê Teala bi van mesela çi mesela mêşê bê û çi wekî dî bê geleka pê dibê dalaletê wa ji rê derdixê û geleka jî hîdayet dike. Ve ma yuzillu bihi illel fasiqîn. Allah Teala ji fasiqa pê ve ti kesî bi van mesela bi van ayeta Nabê dalaletê. Naxwe her ayeta Allah Teala ku hatî çi behsa mêşê bê û çi wekî dî bê geleka pê dibê ser kufrê ji rê derdixê û geleka pê jî hîdayet dikê. Lê ji însanê fasiqê gunehkar ê zalim pê ve Xwedê Teala wana bê dalaletê. Yanî ê goş. Ji binê taet û îbadetê Allah Teala derketibin ha ew pê diçine dalaletê. Êdî fasiq kîn in? Fasiq ev in. Ellezîne yenquzûne ahdallahi. Ewanê ku wê ehd û peymana ku Allah Teala bi wan re daya, wê ehdê betal dikin, wê soza ku Allah Teala ji wan standî bi wan re dabû, wê soza Xwedê Teala nayêne cih. Ku Xwedê Teala di kîtaba wan de, di Tewratê de, di Încîlê de gotibû hûn ê îmanê bi Muhammed bênin. Wesf û nîşanê Muhammed Allah Teala di Tewratê de, di Încîlê de ji vana re gotibû, êdî ew jî wê sozê betal dikin, xira dikin û nayêne cih. Min ba'dî mîsaqî piştî ku Xwedê Teala li ser wa asê kiribû, esîyî kiribû, gotibû hûn ê îmanê bi Muhammed bênin, Pêxemberê min î axirzeman Muhammed nîşanê wî ev in, ev in, ev in, hûn ê îmanê pê bênin, a çi kirin ew soz betal kirin, xira kirin, lê nebûne xweyî, ha vana fasiq in, ji binê taetê Xwedê Teala, ji binê îbadetê Xwedê Teala derketine, a vanê wilo pê çine dalaletê. Û ve yeqteûne ma amerallahu bîhî en yûsela. Û tişta ku Xwedê emir kiriye gotiye bêne cih, ewî tiştî qut, qut'e dikin. Mesela Xwedê Teala gotiye îman bi pêxemberê min î dawiyê Muhammed bênin, ji aqrebayê xwe re qenc bin, seriya li wan bidin. Ve yufsîdûne fil arzî û li ser erda Allah Teala fesadiyê dikin. Çawa yanî guneha dikin û berê xwe ji îman û baweriyê divegerênin. Ve yufsîdûne fil arzî haûlaîke humul xasîrûn. A êd xisarê de, êd zerarê de ha ev in. Ûlaîke humul xasîrûn. A ê got xisirîne ha ev in. Lewra vegera wan bi bal agirê cehenemê be ye. Ha ev ed xisarê de ne. Êdî Allah Teala ji va kafira re Dibêje, ji wa dipirsê, Keyfe tekfurûne billahî, ev hûn çawa dibine kafirê bi Allah Teala? Yanî çawa hûn Allah Teala înkar dikin, kîtaba wî, pêxemberê wî, dînê wî, îslamê, şerîeta wî, qanûn û nîzama wî, ev hûn çawa red dikin, hûn înkar dikin, hûn dibine kafirê bi Allah Teala? Keyfe tekfurûne billahî, hal û hal, we kuntum emwaten, hûn mirî bûn. Dilopek av bûn di pişta bavê xwe de wine mirî bûn. Fe ehyakum, Allah Teala win sax kirin di malzaroka dayika we de li dinyayê win sax kirin rih da we. Ya û çawa win kafir dibin? Ew Allahê got win ji dilopek ava mirî win sax kirin rih da we di malzaroka dayikê de win çawa dibine kafirê bi wî Allahî win red dikin win înkar dikin win qanûn û nîzam û şerîeta wî win qebûl nakin. Sümme yumîtukum ew ê piştre dîsa we bimirênê û sümme yuhyîkum û piştre roja qiyametê careke dî ew ê we sax bikê û sümme îleyhi turceûn û piştre hûn ê lê vegerin hûn ê vegerine ber destê wî wê Xwe Teala cezayê emelê we wê bidê we. Di dinyayê de we îman anîbê hûn ê cezayê qenciyê bînin û di dinyayê de hûn bûbûne kafir, we kîtaba wî we red kiribê, qanûn û şerîeta wî we red kiribê, pêxemberê wî we red kiribin, wê cezayê cehenemê bidê we. Mana vê çi ya? Ew Allahê ku ji tilopek ava mirî însanekî halo çê bike, bi çav, bi guh, bi dest, bi ziman, gurçik, kezeb, mîde, qelb, Xwedê Teala ji tilopek av vî însanî dixuliqênê, 40 rojî tilopek av a, piştî 40 rojî dibê av û xwîn, piştî 40 rojî dibê qetek goşt, piştî 40 rojî ew qetkê goşt dibê hestî, dibê îskelet ê însan, dibê îskelet û Xwedê Teala goşt li wî hestî dike û hindo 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 heta Xwedê Teala wî timam dike û rih di ber diyê de. Ew Allahê ku karibê vêya çêkê, piştî ku mirin û bûne ax û riziyan, karê careke dî wa sax bikê û dîsa rih bidê wa. Huwellezî xeleqe lekum ma fil ardî cemî'en. Ew Allahê we ku, ew Xwedayê we ku tişta erdê de hemû ji bo we çêkiriya. Allah Teala tiştê di kaînatê de hemû ji bo menfîeta we, ji bo ku xizmetê ji we re bikin xuliqandiya. Yanî di kaînatê de. Çi hebê di xizmeta însanî de ye. Dar bin, kevir bin, heywanat bin, roj, stêrik, hewa, oksîjen, tiştê ku em zanin yê ku em nizanin, yê ku em dibînin yê ku em nabînin hemû di xizmeta însanî de Allah Teala xuliqandiye. Summa teyre istewe ile semai Allah Teala piştî çêkirina erdê qesd kir, qesd çêkirina azmana kir, qesda çêkirina azmana kir, fesewwahunna wa weke hevdu li hev edilan, ew jî azman heft tebeqa azman jî çêkirin seb'a semawatin wa kire heft tebeqa azmanê weke hev, wewe bikulli şeyin elîm û bi hemû tiştî dizanî, bi hûr û gir. Allah Teala bi hemû tiştî dizanê. Êna xwe ew Xwedayê ku win xuliqandine, tiştê di erdê de hemû ji bo we di xizmeta we de çêkiriya û heft tebeqa asîman li hev edilandiye çêkiriya û bi her tiştî dizanê. Êna xwe heq e ku em ji qanûn û nîzama wî re, ji anayasaya wî re, ji şerîeta wî re em teslîm bibin, em berdest bibin. Heke em teslîm bibin li dinya û axiretê Em ê huzûr û xweşiyê bînin. Heke em red bikin, em înkar bikin, em neyartiyê bi vê kîtabê re bikin û em vê kîtabê qebûl nekin, em zidî vê qanûnê, em qanûn û nîzam li din çêkin bi navê layîqliqê û demokrasiyê û komûnîzmê û sosyalîzmiyê, hingî dinya jî û axiret jî her du jî em ê tê de di xisarê de ne. Ji xwe îdî xisara mezin ku ebedul ebed îdî wê bibê cehennem neûzûbillah Allah Teala me jê biparêzê me jê muhafaza bikê amîn. Wa axiru da'wana enil hemdulillahi rabbil alemîn daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.